Rojnameya Xebunê bi hejmara xwe suyu diyemîn gêje xwînerên xwe. Xebûn vê hefteyê bi manşeta fejreke tabaxê balê dikşîne ser kirkirina civaka ezîdiya siyê tabaxa 2014 li Şengalê pêk hat. Rojnameyê bi nivîskar Sîda Jîr re derbarê çîroknivîsiya kurdî de hêvpêvînek kiriye. Nivîskarên vê hejmarê Sarya Deniz, Kadri Esen, Berfê, Takiçî Süren, Mem Avba, Kakşar Oremar, Meral Özer, Kamu, Dildar Ahmedi, Rıza Uya ve Ferhat Kevrin'in. Xebûn fenasîne.